Dema xweş be bînerên Nûçe TV îro jî di derbarê rewşa dawî ya sporê bi çend nûçeyan pêşberî we me. Em ji Bakurê Kurdistanê dest bi nûçeyê xwenî sporê dikin. Amed Spor hîn jî çalakiyên veguhestinê didomîne. Amed Spor ku niha armanc dike bi tîmeke bihêz bikeve Super Lîgê bi lîstikvan Amado Sîsê re ku ji bo tîma neteweyî ya Gîneyê dilîze li hev kiriye. Amedspor, ji bo sezona nû ya Trendyol Super Lîgê amadekariyan dike, çalakiyên xwe yên veguhestinê didomîne. Tîma Kesk Sor îmzekirina parêzvanê navendî yê ciwan Amodo Sîsê ku ji bo Starsburgê dilîze û di heman demê de endamê tîma Netewê Gîneyê ragihand. Kulûbê veguhestina wî li ser hesabê xwe yê medyayê civakî bi peyama bi xêr hatî Amodo Sîse ragihand. Rêveberiya Amedsporê veguhestin bi van gotinan ragihand, Di çarçoveya çalakiya veguhestina me ya sezona sala 2026, 2027 an de, kulûba me bi parêzvanê 20 salî Amodo Sîsere ku ji bo Starsburgê dilîze, peyameke sê sale îmze kir. Em pêşwaziya Amodo Sîse li malbata Amedsporê dikin û di bin formaya kesk û sor de lîstikek serkeftî jê re dixwazin. Amodo Sîse ku sala 2006 an de dayik bûye, Wekî parêzvanekî navendî dilîze. Îmzeya nû ya Amedsporê di tevlî kampa pêş sezonê ya Erzurumê bibe û di bin rêhener Besnik Hasî de dest bi perwerdeyê bike. Tîma Kesk Sor armanc dike ku hem parastina xwe xurt bike û hem jî bernameya xwe ya pêşxistina lîstikvanên ciwan di sezona nûh de bidomîne. Heyecana Kupaya Cîhanê berdewam dike. Di maça yekem a çarek fînalê ya Kupaya Cîhanê de Fransa û Mexrib dê ji bo yekemîn nîvfînalîst werin gel hev. Fransa û Mexrib ji bo maça yekem ya çaryek fînalê Kupa Cîhanê werin gel hev. Maç ku li Stadyuma Bostonê were lîstin saet 23 de bê destpêkirin. Maç wê ji hêla hakemê Arjantînê Fokodo Telo ve were rêvebirin. Tîma Fransa ku neh puana di koma E de rêza yekem de bi dawî kiribû, bi serkeftina li hemberî Swêdê di tûra 32an de bi 3-0 û Paraguay di tûra şanzdan de bi 1-0 têk bir û gihîşte çeyrek fînalê. Tîma Mixribê ku heft puana di koma C'yê de di rêza duyemîn de dawî bûbû. Di tûra 32an de bi penaltiya Holanda 3-2 têk bir û dûrê ji tûra şanzdan de welatê mêvandar Kanada 3-0 têk bir. Rêhenerê Tîma Netewî yê Mixribê Muhemed Wehbî got ku Fransa tîmek bijare ye, lê ew ê her tiştê ku ji destê wan tê wê bike da ku ser bikevin. Rêhenerê xwedî ezmûn destnîşan kir ku armanca wan her gav bilindkirina ji bo Mixribê ye. Em li Qatarê sala 2022 de gihîşte nîv fînalê û got, Em ê guh nedin kesê ku dibêjin tiştê ku we heta niha kiriye pir baş e. Fransa bijare ye. Lê em ê her tiştê ku ji destê me tê bikin da ku ser bikev û biçe nîv fînalê. Rewşa lîstikvanê Fransî Tchouaméni û lîstikvanê Mixribê Îsmaîl Sabarî ku ji ber rewşa birîndariyê hîn jî ne diyar ku bilîzin, rêza yan zemîniya destpêkê tê texmînkirin bi vî rengê ye. Fransa, Maignan, Digne, Saliba, Upamecano, Kounde, Rabiot, Kone, Doue, Olise, Dembele, Mbappe. Mixrib, Bono, Hakimi, Diop, Halhal, Marzoui, Boadi, El Aynawi, Dias, Ounahi, El Kinis û Rahimi. Tê payîn ku rahênerê kevin Jorge Jesus dê di demeke nêz de rahêneriya tîma neteweyî ya Portugalî bike û dê cihê Roberto Martinez bigire. Raportên medyaya Portugalî eşkere kirin ku rahênerê ku sîzona borî rahêneriya Al Nassr a Erebistana Siûdî kiriye dê di van rojan de peymanekê bi tîma Portugalî re îmze bike. Rahênerê 71 salî xwedî pîşeyeke dewlemend a rahêneriyê ye û serpereştiya gelek klûpên mezin kiriye, bi taybetî Benfica, Flamengo, Fenerbahçe, El Hilal û Al Nassr. Li gorî heman agahiyan, Serokê Federasyona Futbolê ya Portugalî Pedro dê di çend rojên pêş de bi Jesus re bicive da ku peymanê bi dawî bike, ku îhtîmal e ku bibe sedema peymanek ku heta sala 2030 dirêj bike. Hêjayî bîrxistinê ye ku Federasyona Futbolê ya Portugalî roja Çarşemê peymana rahênerê Spanyolî Roberto Martinez piştî derketina tîmê ji tûra şazdan a Kupaya Cîhanê ya 2026an bi dawî kir. Barcelona pir nêzîkî temamkirina veguhestina Karim Adeyemi ye, lîstikvanê ku Hansi Flick dixwaze wî tevlî tîma xwe bike. Klûba Katalan bi stêrkê Alman re li hev kiriye û danûstandinan bi Borussia Dortmund re dike ji bo xercê veguhestinê ku ji 30 heta 40 milyon euro di qonaxê xwe yên dawî de ne. Barcelona ji bo xurtkirina xeta êrîşa xwe berî sezona nû amadekariyên gavên girîng dike. Li gorî Marca, tîma Katalan bi stêrkê Alman Kerîm Ademî re ku ji bo Borussia Dortmundê dilîze lihevkirineke prensîp çêkiriye. Tê îdiakirin ku danûstendinên li ser veguhestinê di navbera her du kulûban de berdewam dikin. Li gorî raporên di çapemeniya Alman de tê payîn ku lêçûna veguhestinê di navbera 34 milyon euro de be. Ji aliyê Barcelona ve piştgiriya herî mezin bi vê pêvajoyê rêhenerê sereke Hans Flick e. Tê ragihandin ku rêhenerê Alman bi taybet dixwaze ku Ademî ji ber leza wî, hêza wî ya teqîner, atletîzm û bandoriya wî ya lîstikê veguheze tevlî tîmê bibe. Tê gotin ku rêveberê werzîşê Deco jî di vî warî de danûstendinan dike. Ademî bi leza xwe tê nasîn ku yek ji taybetmendiyê wî yên herî berbiçav ê futbola Ewropayê de ye. Wî di sala 2021an de dema ku ji bo Stark li dijî Sevilla di Lîga Şampiyon ya UEFA'yê de dilîst, sernavê rojnameyan çêkir, tenê di nîva yekem de sê penaltî qezenc kir. Performanseke din a bîranîna stêrkê Alman di sala 2023an de li dijî Chelsea'yê Lîga Şampiyonan de bû. Ademî ku di sezona sala 2021-22an de di Lîga Avusturyayê de golkerê herî baş bû, piştî veguhestina Erling Haaland ji bo Manchester City bû yek ji hedefên sereke yên Borussia Dortmundê. Tîma Almanî bi zêdekirina stêrkê ciwan bo tîma xwe bi 30 milyon euro êrîşa xwe xurt kir. Şampiyoniya Wimbledonê ya tenîsê niha ketiye qonaxê xwe yên dawî. Di vê çarçoveyê de Alexander Zverev li hember Taylor Fritz bi ser ket û cihek di nîvfînalê de misoger kir. Maça di navbera Alexander Zverev û Taylor Fritz li stadyuma Court 1 hate lîstin. Alexander Zverev performansek pir xurt nîşan da ku lîstikvanê dijber Taylor Fritz bi skorên 6-4, 6-4, 6-2 têk bir û gihişt nîvfînalê. Bi vî awayî Zverev piştî ku bi hêsanî di sê sêtan de Fritz têk bir, cara yekem cihê xwe di nîvfînalê de li All England Club misoger kir. Di heman demê de Arthur Fery piştî ku Flavio Cobolli têk bir, gihişt nîvfînalê da ku bi Alexander Zverev ê Alman sêyemînê cîhanê û şampiyonê Roland Garrosê re rû bi rû bimîne.